Zebûra 21 Bona serekê muzîkê zebûra Dawid e. Ya Xwedan, qral bi qudreta te dilgeş dibe û bi xilaskirina te çiqas kêfxweş dibe. Te xwestina dilê wî da û xwesteka ku ji devê wî derket red nekir. Ji ber ku bi xelatên qenc tu derket pêşwaziya wî, te tacekî safî zêrinî danî serê wî. Ji te jiyanê xwest, te da wî, belê jiyanek dirêj û bê dawî. Bi serfiraziya ku te peyda kir, gîhaşt bilindahiyek mezin. Te wî bi rewnaqî û mezinahiyê ve xemiland. Ji ber ku her tim te bereketê bi ser wî ve barand. Bi hebûna xwe wî xist kêfxweşiyek mezin. Ji ber ku qral bi Xudan ve ewle ye û bi saya xêra bilindê bilindan nalerize. Dê destê te bigihîje hemû neyarên te. Destê te yê rastê dirîjî kesên ku ji te dikerihin bibe. Dema tu hêrs bibe ya Xudan tu ê wan bikî mîna firneyekî sorbûyî û bi xezeb daqurtînî û bi agir ve biqedînî. Tu ê dexlê wan ji rûyê erdê tune bikî û nifşeyên wan ji nava mirovan ve. Ji ber ku bona te dek û dolab ava kirin. Bona xapandinê dixebitin dîsa jî nikarin serfiraz bibin. Ji ber ku dema tu kevana xwe ber bi wan ve bikişîne tu ê pişta wan vergerîne. Bi hêza xwe bilindahiya xwe xuya bike ya Xudan, em dixwazin mirxan bibêjin û bi zebûran pesnahiya qudreta te bidin.